Ev hicûmê ser Şengal çêdibin taybet ev her du hicûmê di vê taliyê heker em bijin Merwan Bedel yek ji wan de bû armanc û yek jî Meclisa Xweseriya Şengal Fer'ê Xanesorê kirine armanc. Ev tiştê wisa ji me êzdiyan ne xerîb e bi rastî. Tirkiye dewleteke Em vî şiklî dibînin Tirkiye dijminê ola Êzda ye. Ne ji hicûmê di wan ji nuha de ne. Heger em lî binêrin bi vî şiklî em bijin hicûmê di vê talî ye na em ê tiştin dî vekirê din ne wisa ne ye. Berî nuha Êzdî hemû ji Tirkiye hatine van cihê heger hatine heger gihiştine Sûrî û heger hatine Iraqê û talî wan Şingal re derket û 366 qonaxê tawsê li Tirkiye hatine gêran. Ema kê betal kirine û her dîsa ev dewleta Tirkiye bû, ev bernamecê wan bû, ev bêjin li bernamecê wan de êzdî dijminê xwe dibînin loma van hicûma dine ser êzdiya. Berî em bijin fedrekê jî her dîsa li Efrînê wextê ke mesel çûyne elesaz erdê wê derê û elesaz çin şerê Nizanim heke ew dibîjin bes dîsa jî qubêd êzdiyal wê derê nepsa çawa DAIŞ hat qubêd êzdiyal Şingal fecirandin berî her tiştî nepsa wê halê li Efrînê jî qubêd êzdiya fecirandin heta xelkê wê derê jî taybet xelkê êzidî weke eqûbet kirin heçê nizanîba Quranê bixwendê em bîjin girtin winda dikirin ev bernamecê wan ser nasnama êzditayê ye heger em bîjin ser erd ya ser cihekî dî. Heger însanekî êzdiya wele ya ke li Ewropa bê, weke li Sûrî bê, weke li Iraqê bê kê dirê de Tirkiye dijminê xwe dibînin û em jî Tirkiye dijminê xwe dibînin bi rastî. Ji ber heger ji berî sedê sala jî li Tirkiye jî her dîsa wihanê bijin hicûmê êzdiya dikirin û ne care berî bû heger li Şingal jî hicûmê êzdiya kirin. Welahî derê xwe bibîne Şingal de însanekî êzdî nahêlê yanî ev bernamecekî wan e ser vê yekê dimeşin ew ev hicûmê dikin nuha din jî heger nuha vê cil Şingalê de bi rastî hicûmê di wan em bînin tensîqa Herêma Kurdistanê pîve û girêdaya Iraqê jî ji ber heger Iraqê siyada xwe hebe Dewleta Tirkiye li ser Sûriyê re nikare bê hicûmê vê derê bike bê ewa wan. Em bîn destê Iraqê ji tî de heye û em bîn destê Herêma Kurdistanê ji tî de heye van hicûma. Û taybet vî wextî de hicûmî em hicûmê wan hemû li ser em bijin berpirsên êzdiya, însanên ê fîdayî, însanên ji fermanê dil vir de mayîn û şerê DAIŞ kirîn heta roja îro. Taybet ew însanên şerê DAIŞ kirîn. Gelek care wextê nuqtê DAIŞ heker YBŞ'ê û heke em bîjin esasişa Êzidxanê û hekaneke cê DAIŞ heke digirtin ser em bîjin erzaq û tiştê wan dikirin elemê Tirkî dipîve bûn. Ji ber vê yekê em bijin Tirkiye dema DAIŞ dikir û heke taybet van berpirsê Êzidiyan vê eskerî heke nuha hedef digirê em ê dibînin ev tolvekirina DAIŞ ji Êzidiyan dibe. Bi vî şeklî em ê ji xwe heker ew Tirkiye dewleteke bi rastî jî em dewleteke faşil dibînin. Ji ber ne îhtîmamê ne bi zar wan dike, ne dibêje jin e, ne dibêje zar e, ne dibêje kalemêrek e. Yanî însanê êzidî ser nasnama wî êzidî ferqê nîne. Li kê derê jî derê xwe bîne wê bikuje. Xaseten em bijin ev hicûma tarîxî ser Şingalê. Şehîd Merwan li mala xwe bû. Însanekî em bînin heta ji karê eskerî derket bû jî û aîletê wî jî kivî re bûn. Xanesorê de li nêva malê di wan de kire armanc. Ji ber vê yekê jî em nabînin tiştekî xerîb e bi rastî. Yanî Tirkiye dijminê ola Êzidayê ye. Vê şekilî dibînin. Em bîjin berî her tiştê ev Şehîd Merwan qaîdekî Êzdî bû. Weke Xeyrî Şêx Xidirê, weke Zerdeşt, weke Mam Zekî. Ev însanê dike wihanê em bîjin pêşengtiyê dikin û taybet şerê DAIŞ di Şingalê de man û bûne hêviyek ji xelkê re û bi rastî jî yanî taybet em bîjin Şehîd Merwan yanî însanekî tenê bû li malê de li nêv me Êzdiya de heke wihanê bê jî ew jî tiştek firq û cidaya xwe heye ew Kurekî bi tinê bû, bê bira bû û heta babê wî jî li herba Îran ez dibêjim şehîd bû bû, ew bi tinê bû. Ji bîdaya fermanê de jî ji çê derneket û Şingal derneket. Yanî em wek ew xelk bi vî çavekî wiha nêrin bîn ev qaîdê dê êzdiyayê ne. Yanî weke heke berî nuha jî em bêjin çawa Derwêşê Evdî ji cihê xwe bernedan û heker Şêx Mîrzayê Alan Qûnsî bû gelek em bêjin qehreman êzdiya wiha derketîne. Ev ê nuha jî bi wî şiklî ne. Ev jî Şingal de man û hêviyeke mezin ji xelkê re ava kirin û bi rastî jî ew hêviyê di wan niha pêk tên hêdî hêdî em dibînin hedef û armanca wan yek ew bû erdê xwe bernedin. Bernamecê wan ew bû careke dî êzdiya bi qewet vegerine ser cihê di wan û nehêle bin êzdî cihê xwe berdin da dijminê wan însanayî nebin ew ê dike hicûm dayîne ser Şingalê û bi rastî jî îro ew bernamec pêk tê. Ha niha êzdî vedigerine ser cihwarê xwe. Ev yek ji hedefê di wan di reîsî bû. Hedefa wan ew bû êzdî cihê xwe bernedin û êzdiya cihê xwe berneda. Ev hedef û armancê di wan ev bûn û hêdî hêdî pêk tên hedef û armancê di wan. Rastî Şehîd Merwan ne ji kîz malbata xwe bi tenê çû. Rast e mesel ji malbatekê çû, malbat gelek pîtîşê bes êzdî hemû pêşiyan e ji ber pêşengtî dikir û ji ser axa em bijin a xelkekî ya miletekî kamil ne ji ber mala xwe yan eşîra xwe bi tenê şerek dikir. Êzdî hemû berketin. Rastî her însanekî weke Şehîd Merwan weke Em bêjin Zerdeşt weke Mam Zekî weke Xêriyê Şêx Xidirê her însanekî wihanê çayê Şingalê ji dest bide bi rastî gelî û zinareke ji çayê Şingalê êzdî ji dest didin. Ji ber çayê Şingalê bi çim nav û deng bûye. Mane van qehremanê di wisa bi nav û deng bûye. Van însanê di wihanê li ber xwe dayîn. Van însanê dikel li Şingal de mayîn û şer kirin. Çayê Şingalê bi vê yekê bi nav û deng bû. Ji ber vê yekê jî em bînin her însanekî wihanê vî wextê wiha de taybet bi rastî êzdî di mîhtacî însanê di wisanê ne. Ji ber vê yekê em bijin êzdî hemû pê xesirîn. Her însanekî wihanê ji dest didin yanî em dibînin rastî ji hêz û em bijin îrada çay Şingalê kêm dibê bes bil'eksî wê jî hêrs û kînek heke bi xelkê Şingalê jî re çêdibê û bêtir li hember dijminê xwe şiyar dibin. Ev hicûmet ke hatîn ser taybet cara tarî li ser meclisa Şingal bû mesela meclisa xweseriya Şingal. Ev li ser îrada Êzdiya bi rastî têne armanc girtin ne mesel meclise ya mesel kesekî eskerî na îrada Êzdiya ye û heker midaherek hate çêkirin dîsa em bêjin xelkê Êzdî bi daxwaz kir heke Iraq cayê xwe yê hewayî bisekinîne karibin siyada xwe cidî bigirin. Ji alî hikûmeta Iraqê ve jî em bêjin jineke Êzdî hate birîndarkirin. Bi rastî yanî wextê ke hikûmeta Bexda û Hewlêrê li hev kirî hingê me hingê jî gelek care ser televîzyona me got me got ev muamereyê ne ser Şingal tê dine danîn ev ne tifaqê ne ke xelkê vegêrin. Hingê jî yanî her cihekî ke li ser Şingal û ser Êzdiya heker îctîmaek û heke tiştek çêbe weke mutemerek û konferansek çêbe Êzdî ne beşdar bin em nabînin heker weke Tifaqiya te ji bo Şingalê tê nekirin yan na? Em muamire wan dibînin rastê jî heqîqet. Wextê ke ji bo Şingalê bivên tiştekî bikin bila ez dîtî de beşdar bibin. Yanî ew Şingê wextê me gotî muamerey ne ev muamere berdewam in. Em bijin hicûmê Tirkiya ser Şingalê hemû jî Herêma Kurdistanê jî zanî yek û hikûmeta Iraqê jî zanî. Heger nevane nikarin bi vî şiklî. Ê bi Xwedê bîtir bi serê Êzdiyan nayê hema em bêjin tiştek nemake bi serê Êzdiyan nehat. Ema Êzdiyet mayîn hinekê heger karîban bi rastî jî karîban bibine rek, bibine tifaqek aliyê wî hizbî çi tişt bê aliyê şexsî çi tişt bê bes li ser qediya Êzditayê heger Êzdî bibane tifaqek îhtîmal bû karîn li Iraqê de vê yekê hel bikin û Êzdiyet Ewropa jî cihên ke destê wan bigihinê tê Ev tiştên nêqanûnî têne kirin. Mesela miletekî cînosaydê bi sêrî de bête kirin. Ew miletî li hîviyê bû heker cînosaydek jî re bête tebeqandin. Ew miletî li hîviyê bû heker Şingal jî re bête avakirin. Rixmî wê jî malê Iraqê hemû dine bi tang û top û dine Tirkiya û hicûmî ser Şingalê dikin. Yani ji Êzdiya tête xwestin tiştê ji Êzdiya bi tête xwestin feqet tifaqa yek bigirin. Em bêjin wextê bû mesela Êzditayê. Berjewendiyên te hizbî û şexsî û siyasî heke bidine sefhekê, yanî hila êzdiya bi rastî tiştekî dînî ne, tifaqa wan e. Heke bi tifaq bibin gare hinek tişta bi dest dibînin û bi xwedê heke bi tifaq jî nebin, bi xwedê ne 74 ferman, 174 ferman li ser êzdiyan rabin. Rastî jî em bîjin şehadeta hevalê Merwan şehadetekî bi êş bû, şehadetekî bi zehmet bû. Lê heta niha jî mesen gelê me lazim bû gelê me kes li malê xwe de nemîne. Gelê me vê şehadetê gelek yanî lazim bû rabiye ser piya. Yanî ez nexa neyme xapandin ez nebîjim pa cînarê min e na ew yanî helbet ji bo Êzîdxanê dihate kirin. Yanî rastî jî şehadeta hevalê Merwan şehadetekî bi êş bû. Em bîjin. Yanî bila nekê ti care jî dijmin yanî dilxweş nebê, dilê wî xweş nebê, nebîjê me Êzîdxan êxist. Êxî Êzîdxan nakevê. Wextê 2014 me ala YBŞ'ê û YCŞ'ê û Êzîdxanê me bi xwînê rakirî ti care jî bedel çi bê bila bibê em ê bedela bidin rast e. Lê em ti care jî em wê alê û xeyalê di wan hevalê şehîd ti care jî em vala dernayxin em ê pêk bînin û 100% em ê pêk bînin ji ber me sozek daye vê axê me sozek daye van şehîda me sozek daye vî gelî yanî rastî jî piştî qetilama 2014 Tevlîbûna hevalê Merwan bi rastî hevremayîna ka me bi hev re mayîn li Şingalê de ez bîjim yanî bandorekî wisa li însana dikir heger însan însan himenekê fîhmber bûba ew însan zarokek jî ba wî însanî zanî heger hevalê Merwan ji bo çi xetê ketiye çi xetê û ketiye çi şopê û dixwaze êzîdxanekî rast ava bike dixwaze mesen Ji bo pêşeroja Êzîdxanê bibê fermandarekî mezin. Ê rast e mesen yanî dijmin kengê pêşengekî me çêbû dijmin 100% wê hedef bigirî. Hema rastî jî dijminê Êzîdxanê ne îro tune ye. Ev 74 fermana ev dijmin li pî îrada Êzîdxanê û li pî ola Êzîdxanê tune bike ti care jî ola Êzîdxanê tune nabê. Em bîjin mesen hevalê Merwan rastî ruhekî wisa tî de hatibû avakirin heger xwe berpirsyarê gelekî bibînê xwe berpirsyarê miletekî bibînê em karin bîjin mesen yanî rastî jî êşekî mezin bû em dubare bîjin êşekî mezin bû yanî ji bo gelê Êzîdxanê pêşengê Êzîdxanê gerek bû neyne hedef girtin. Yanî piştî dî fermana 2014 gerek bû artêşa Iraqê bi xwe qebûl neke. Mesela ezmanê ezmanê Iraqê de ezmanê Şingalê de balefirê Tirka werin rabin hevalekî şehîd bêxin. Yanî yekî ji bo xeta xwe ji bo şopa xwe ji bo etra xwe ji bo etra heger karibê gelekî êzidxanekê ji bindestiyê xelas bike gerek bû nehatba qebûlkirin. Lê em bîjin mesen li vir de dewleta Iraqê bi xwe hevkar e, Başûrê Kurdistanê bi xwe hevkar e yanî hinek tişta em xwe nexapînin. Ji ber demê yanî pîlanê DAIŞ'ê jî eynî tişt li ser destê van însana pêk hat yanî. Em bîjin tiştê ez bîjim mesen ev e ez karim vê bîjim yanî hinek tişta em xwe dixapînin gelê me zû bi zû bawer dike yanî hinek tişta bawer dike yanî aştî çêbû. Aştiyek çêbûye. Yanî her kes jî dibîjê hewa tamam Iraqê em qebûl kirin. Iraq me qebûl nake. Ji ber em yanî em dawa doze dawa gelekî dikin. Dawa doza gelekî dikin yanî em ti care jî xwe nexapînin. Çi dibê bila bibê bedel çi bê bila bibê em ê bidin jî û em bîjin yanî rastî jî êşekî mezin van şehadetê dawiyê em hemî jî pê têşin. Bes me şop me yanî me sozek daye wî gelî me sozek daye wan dayîka hetanekî xwîna dilope xwîn laşê me jî de hebê em ê li pî şopa wan hevala bimeşîn em ê sozê di wan û xeyalê di wan xeyalê di heke vî re mayîn em ê wan xeyala pêk bînin. Ez dubare dibîjim yanî serê malbatê sax bê serê gelê Êzîdxanê serê sax bê serê Rêber Apo sax bê serê serê civaka me yê sax bê em bîjin mesela hinek tişta yanî em ê bikin hema rastî jî yanî zeman jî re lazim e. Em bîjin em li vir de em karin bîjin em soz didin yanî ew ê malbatê soz didine wan dayika ti cara jî xwîna zarokê wan vala vala naçe û ti carî jî em terka xeyalê wan nadin şopa mesen xeyalê wan çi bin xwestibin çi pêk bînin em ê li Şingalê de pêk bînin û yanî hinek tişta em vê dibîjin.